Bextewariya gerdûnê, armanca me ew qas mezin e. Em xwazgîn in ku gerdûnê bextewar bikin. Doktor Erdilcebar Muran xwendina xwe ya zanîngehê lîsansa xwe li ser fîzîkê li Fakulteya Fen ya Enqereyê qedand. Li Fakulteya Lêkolînên Nukleerê ya Enqereyê mastra xwe qedand û sernavê Endezyariya Bilind ya Fîzîkê stand. Doktoraya xwe li ser kanûnên enerjî, madde û lezê çêkir. 25 salan endezyariya di Daîreya Santralên Nukleerê ya ku bi Saziya Elektrîkê ya Tirkiyeyê ve girêdayî ye, ev wekî endezyar, endezyarên serok û alîkarê midûr xebitî. Doktor Ertucemal Boran di sala 2018 de li Almanyayê Komaleya ZVVA ku bi navê tirkî Medeniyet Îrfan Hayir Rev tê zanîn, ava kir. Armanca vê komaleyê ev e ku ji mîrovan re îzakirina û alimandina heft konar hezkirin û bextewariya ku di Pirdûkê pîroz de ne û di vê rêwîtiya hezkirinê de rêberiya wan kirine. Bi konferansên ku li gelek welatên Ewropayê bi taybetî jî li Almanyayê çêdikin, Bi lez ber bi vê armanca mezin ve dere û ji bo xwe bikeyne temaşevanî mezintir roj bi roj xebatên xwe zêdetir dike. Mirovbûnî tenê bi hezkirinê dibe. Xwedê dixwaze ku em hemû hezkirinê bialimin, hezkirinê jiyan bikin û hezkirinê bialimînin. Îbrahîm Lîfbûn Navenda Bextewariyê ya Gerdûnê ku ji hela Doktor Evdilcebar Boran ve hatiye avakirin, bi weşana 12 zimanan mesaja gerdûnî ya hezkirin û bextewariyê ku di pirtûkên pîroz de cî girtîne ji hemû cîhanê re radikeyne. Di demekê kin de dengdana ku ser medyaya civakî û IPTV de bi dest xistiye, nîşanî wê dide ku Îbrahîm Lîf şopa xwe li dil û mejiyan têle. Hemû pirtûkên pîroz me dawetî hezkirinê dikin. Tewrat jî, Încîl jî û Quran jî dawetnameya hezkirinê ne. Tewrat jî, Încîl jî û Quran jî reçeteya hezkirinê ne. Tewrat jî, Încîl jî û Quran jî garantiya hezkirinê ne. Doktor Evdilcebar Boran Rektorê Zanîngeha Çesibîkov Teolojiyê, Zanîngeha Tesewufê ya Serhêl yan Muamula Cîhanê ye ku di 2009 de hatiye demezrandin. Zanîngeha Çesibîkov Teolojiyê mezûnên xwe xwedî dike ku bibin sefîrên hezkirinê. Ew mezûnan bi perwerdehiya ku stendine ronahiyê didin derdora xwe û ji bo mîrovahiyê dibin rehberên mînak. Xebatên perwerdehiyê gihîştiye zarokan jî. Ji salekê zêdetir e ku perwerdeya pêşdibîstanê ya li ser bingeha sufîzmê ya keç û xortan berdewam dike. Bersivên ku ev bername hem ji dê û bav û hem jî ji zarokan distîne, nîşan dide ku zarokan wekî kesên xwediyê bi hezkirinê tije, hevpar û berpirsyar mezin dibin. Xebatên hevpar bi gelek saziyên perwerdehiyê re berdewam dikin da ku destkeftiyên hêja ku di warê perwerdehiyê de bi dest ketine ji bo bigihînin welatên din. Ne berhemên ku ji aliyê Doktor Evdilcebar Moran ve heta îro hatine weşandin, bi ayetên pirtûkên pîroz heft qonax û çar teslîmhezkirin û bextewariyê bi awayekî sîstematîk pêşkêşî xwendevanan dike. Armanc ne tenê agahdariya ku li ser rûpelên pirtûkan dimîne ye. Daîmî demê de ev e ku mîrov bi hezkirin û bextewariya ku Xwedê di jiyanê de di bin rehberiya pirtûkên pîroz de daye mîrovan biceribîne. Komela Medeniyet Îrfan Hayul Rex ne tenê di warê dîn de, bi misyona ku di warê ekonomî û civakê de jî ji bo fêdê ji hemû bêşên civakê re peyda bike tevdigere. Bi hembezkirina hemû mîrovan bi hezkirinê armanc dike ku destê alîkariyê bide nexweşên li nexweşxaneyan, mehkûmên li girtîxaneyan û kesên îxtiyar û ji her yek ji wan re bibe hêvî û piştgirî. Em dixwazin ji her kesî re bi fêde bin. Ne tenê ji endamên xwe re. Kî ji me hez dike yan hez nake, kî bibe bela bibe. Em 72 miletan jî bi hezkirinê hembez dikin. Em di vê baweriyê de ne ku hezkirin zimanê hevparê hemû mîrovan e. Zimanê Xwedê yê wehiyê jî zimanê hezkirinê ye. Armanca me ev e, xebata me ya di rêya Xwedê de ev e. Ji bo ku em bikêjin vê yekê ev ZVVA hat damezrandin. Xwedê ji we razî be.